Careke din çekdarên PYD nivîsandinên xiyanetê li dijî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê danîn, lê vê carê li bajarê Hesekê. Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê çekdarên PYD nivîsandinên xiyanetê li ser dîwarê ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li taxa Nasiriyê danîne. Her wiha li ser dîwarekî beramberî ofîsa Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê jî gef li serkirdayetiya ENKSê kirine. Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Beşar Emîn ev kiryarên ne berpirsiyane ji aliyê PYDê ve şermezar kir û got ku tenê PYD berpirsiyar e di ber van nivîsandinan de. Hedefê wan jê du tiştan dirayan. Yek jê ima me bitirsînin û em di qeleqekê de bin û em tim hesaba û tişta ji wan bikin û ew jî edê belkî pir cara ceriband û tiştek fêde nekirine. Ev tiştê han ji rejêmê em netirsiyane em ji wan jî natirsin. A din hedefê wan mumkin e dihawilên wek rengekî dext me dext bikin ke eno em ji wan bê ka em nizam çi em wê jî nakin. Heger haceta wan bi yekîtiyê heye, bi yekrêziyê heye, riya yekrêziyê û yekîtiyê ne ev e. Riya yekrêziyê û yekîtiyê ew e em em xwe bikin yek wextê em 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 hîwarekê bi hev re bikin, em danûstendinekê bi hev re bikin. Wextê bi hewceyî tişkî wan e Bera hîwarê bixwazin, bera dan û stendinê bixwazin. Ev rengê han me ergam nake ke em herin xwe bavên wan ya em herin dexlî wan bibin ya em herin ji wan bixwazin ka em ê nizam çi bikin. Ez dibêjim ev uslûb bê wan ji ewil heta talî şaş bi şaş bi şaş e û bêtir jî şerê rimûzê me dikin. Ji alîkî din ve Serokê Xucehiya Hesekê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Elî Dawûd dibêje ku ev kiryar milmilane û nakokiyan di navbera me û PYD'ê de zêdetir dike. Em îro gelkî em bi haceta yekitiya Kurd in. Ev hemelatê îlamî bi wî şiklî yekrêziya Kurdî xera dike. Û ev hemelatê îlamî ê ev hevalana dest pê dikin xasan ser cenabê serok jî ew jî ne meqbûl e bi kafetil meqayîs nîdalî ye wek em wel qewmî ye û ke rêberekî hereka Kurdî di umûmî Kurdistan. Ev ne cara yekê ye ku çekdarên bi ser PYD'ê ve nivîsandinên li dijî Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û serkirdayetiya wê datîne ku berî niha jî heman axaftin li ser dîwarên ofîsên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li bajarên Qamişlo, Dirbêsiyê û Dêrikê jî danîbûn. Helebçe Sadûn, Ark.